Ji ber ku kehrebe elektrîk tune bû li ber fanosê dixwend. Ji ber ku Kurd bû, mamosteyên Ereb nedixwestin di xwendina xwe de serkeftî be. Ji bo alîkariya bavê xwe bike, di xwedîkirina malê de jî bû alîkar. Çi kir? Li baxçeyên Zebedanê li Şamê kar dikir û Fakulteya Dermansaziyê jî qezenc kir. Kî ye? Doktor Xemgîn Hesen e. Ez behsa wî dikim. Ew bi xwe xelkê Girbalatê ye yê Dêrîka Hemko. Li Yabanê, li Japon, li Zanîngeha Tokyo pisporiya hucreyên bingehîn yanî xelaya cuz'iyê ku gelekî taybet e, doktora li wê derê li Tokyo wergirtiye û yek ji bilindtirîn pisporiya tibbî ye. Doktor Xemgîn Fadil Hesen mastera xwe di dermansaziyê de li Zanîngeha Şamê standibû. Piştre hikûmeta Japonya burseke xwendinê ji bo wî pêşkêş kiribû. Ev dîmenên Tokyo ne li Japon, li Yabanê û ji bo li wir jî xwendiye, dî dest bi xwendinê dike. Doktoraya wî jî li ser hucreyên bingehîn yanî Mekanîzma çêbûna pençeşêrê bû, xelaya cuz'iyê jê re dibêjin. Her wiha got, doktor dibêje, lêkolîna wî weke baştirîn lêkolîna ku hatiye hilbijartin li wê derê di nava hemû xwendekarên doktorayê de, lewma jî ew hatiye destnîşankirin ku di gotarekê li pêşiya serokê zanîngeha Okayama ya Japon pêşkêş bike. Ev doktor xemgîn e li zanîngeha Tokyo li Japon. Me nexwest em weke her nûçeyekê bêguman di ser vê meseleyê re derbas bibin. Me xwest Doktor Xemgîn ji Japon, ji Yaban, ji bajarê Okayama bikin mîvanê xwe. Doktor Xemgîn Hesen, Doktor tu bi xêr hatî, pîroz be, li ser xêrê be. Hemû xelk bi te serbilind e, hem gundê te yê Dêrîka Hemko, hem Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Doktor, dixwazim bizanibim ji ber ku ev çend roj in sosyal medya hemû behsa te dike. Naveroka doktora te bi taybetî li ser çi ye? Yanî dikarî hinekî behsa naveroka wê bikî? Êvar baş mamosta Dilbixwîn, gelek spas. Ewilî ez gelekî spasa dirêkim ji dê û bavê xwe re û ehlê gundê re û ehlê me yê Kurd hemî keş Rojava re. Mecala texasusa min dibêjin de teqanat heyewî ya tibbî ye, medical biotechnology. Bes ewa teshîheke cam'e, cam'a Okayama ye ne cam'a Tokyo ye. Ew jî rîsala doktora bî. Ev mecal direkizînê ser wek dibêjî meşakilê sihî û bi şekil esasî ser esasê cuzeyî û esasê madawiya wîrasî û dihawilînê dermanê nû bibînê ji va meşakila re. Taban û mecalê rîsala doktora ser seratanê bî û bi şekil muheddet wek te gotî xelaya ciz'iyê serataniyê. Baş e, tiştekî din meselen ev ev lêkolîna ku te çêkiriye meselen dikare li Rojavayê Kurdistanê pêk were. Îmkana vê yekê jî heye? Yek ji netayiceke muhim ji behsê me yê doktora bî mamosta ino ev seretan bi şekil am diğeyîrê hesab zirûfê dora miho. Bitalî yanî nexweşiyê rojava ne weke nexweşiyê yabanê ne û ne weke nexweşiyê dewletê dîn e. New'ê seratanayê munteşir bin li rojava îstîcaba we ji dermana muxtelîf e. Heseb mada wîrasî, heseb zirûfê dora miho. Ji bo welê gelekî muhim e em niha ebhasa çêkin ser enwaê seratanê ê rojava, nexweşiyê rojava. Ez ez dibêjim demeka kiçik re em dikarin va ebhasa bitebqînin mentiqa me de, mentiqa rojava de. Doktor tiştekî din mesela ev xelaya ciz'iyê dikare meselen di dermankirina seratanê de were bikaranîn yanî dikare bibe dermanek ku di dema pêş de bibe dermanekî başkirina yan jî tunekirina seratanê ev îmkan jî heye? Îmkaniya wek dibêjî xelaya ciz'î ye mecalekî gelekî nû ye ew jî dixine ke îlac bes ew jî niha cismê miho de xelaya ciz'iyê hene. Bes mişkile çi ye û ev cizekê ji rîsala me doktora bî ino ev xelaya dihewilin ji merhela tebîî û dibin merhela seratanî em dibijine we xelaya ciz'iyê serataniyê. Hinga ev çêdibe. Bi talî nexweşî hîdî îstîcabê nadine ser dermana. Bi talî em nikarin bidin ke îlac, bes em dikarin îstihdaf bikin bi hinek dermanê nû re. Ji bo welê niha hemî ebhas teqrîben direkizînî ser vê nuqteyê. Dema pêş te meselen îmkan hene ku navendeke xelaya cezaiyê li Rojavayê Kurdistanê ji li Sûriye nizanim li Sûriyê ev ev elm çiqas li Sûriyê pêş ketiye. Îmkanên ku hûn li Sûriyê bikaribin kar bikin heye yan li Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî ev mecal gelekî nû ye li Sûrî bi şekil am û heta merhela majestêrê de ewel behs me karî em bineşirînin mecele alemî de û Sûrî de çêbî behsê min bî bi majestêrê. Me meceleke alemî de neşirand bes niha heta niha rojava nîne bes wek dibêjî meşfa meşfel atfal bi Şamê niha nûka îsal Merkezekî xelaya cizî ye vekirin ew jî ji bo zaroka yê yê hinek êşandin wek bijî yê xwînê tiştnê mesela seretanê xelaya cizî niha tebiqînin û nîka di nexweşî zarok hatin çêkirin ji wa re teqrîben heyva dîtir. Japon çiqas girîngiyê dide vê yekê yanî girîngiyê dide xelaya cizayiyê? Ku bi taybetî tu şê wê derê jî. Aha. Vê dê bi şekil am gelekî ehemiyê didine xelaya cizîyê lê ino wek dibêjî 2012 caîzeka Nobel vê dê standin ser nefsê va xelayê niha ez lê dişoxilim dibêjin de IBS. Gelek temwîlê behs heye û gelek pera didin bi heys ino bikarin va tişta Bitabqînin bes ne mecalê seretanê de mecalê meşakilê sihiyê dî de meşakilê mesela nê dil ê mesela nê ê sikerî de gelek mecal hene xelaya cizîye tên tabqandin bes teqrîben hindikin alemê ser yani wek dibêjî bahisîn ser dişuxulin ser mecalê seretanê de û ev ji bo welê min dixwast ez mecalê îxtîsasê bixim mecalê seretanê de ne mecalê îlacî de. Dermanek ji seretanê re dibe ku were dîtin di dema pêş de, yanî bûye luxzek bi rastî ev. Îmkana wê yekê mumkîn e di dema pêş de hebe? İmkan heye bes mişkila seretanê ino gelekî mieqed e ne dibêjin de ne ino êşek êşek tenê ye wek dibêjî mecmuek êşa ye. Nîva nîva nexweşiya de îxtîlaf dibe, hesab zirofê îxtîlaf dibe. Ji bo welê îlaca wê gelekî zehmet e. Îlacat hene, bes muqawema vê îlacata pêtir e û heta piştî fetrekî nexweşî divegerin, seretan cem wa divegerê. Ji bo welê gelekî muhim e niha em îstihdafê bikin, em bi ebhasa çêkin ser xelaya cizî ya seretaniyê. Lêno dibêjin ev xelaya Ew in mesûl in ser va hemî tişta teqîdatê seretanê ne. Aha, doktor tiştekî din yanî dema ku yek ji seretanê xelas bû. Tedî hinek derman kin kîmoterapî dikin xelas dibin û baş dibin. Na min ev ji te fêm kir. Dibe ku careke din bi rengekî din seretan lê vegere? Erê ev ev mişkeleke geleke şai'e bi seretanê de ino ino piştî meselen cîraha an piştî muhu dermana didê Dimînî weke cismê însan tiştek tê de nîne. Bes piştî fetrekî meselen du sala sê sala dibîjin de bi yanî bi luxa erebî întîkasa divegerê. Nefsê cihê an meselen cihê dinî mumkin vegerê. Ev seretan vegerina wê dibîjin esasê wê ser xelaya cizîyê seretanî ye ew e mesûl ser vê zahîrê ye. Doktor kêfxweş bûm. Te hêdî hêdî dawî xel ez ê xatir te bixwazim dixwast bizanim te hêdî hêdî elimê fêrî erf û edet û xwarin û selavên yabaniyan jî bûye. Min dît ji ber ku dema te xelat werdigirt te xwe serê xwe xwar dikir ev silava wan taybet e. Çawa ye ferqa me wan çi ye doktor? Weke erf û edet û tebîet û مجتمعekî dî ye adatê wa muxtelif in temamen şixul de muxtelif in wek dibêjî wek dibêjî ev niha meselen texerrocê îhtîfalê wa sermoniyê wa ew jî muxtelif in silav nakin bi dest em herdem wek te dîtiyê em xwe dinezilînin xwarê wek weke zahireke îhtîramê û reîsê camê pêşiya te disekinê ne ino dereka dî tu disekinê heke tu fekî vêdîyo tu bibînî ê doram ho ew hemî umedayê kuliyê ne bi sermonî hemî mewcûd in û hemî hinga tehiyê diwecihînî ji wa re ew jî cih de redê didin serê xwe dinezilînin. Ke newع min el-ihtiram wek dibêjî. Doktor kêfxweş bûm û hêvî dikim her serkeftî bî. Her li yaban dimînî yan tê vegerê? Xwedê ji min bê ez ê sibanê vegirme Rojava yanî. Zanî ev sê sala û nîve me ehlê xwe nedîtine. Me ehlê gund, ehlê ehlê xwe, xaltîkê xwe, amê xwe hemî metê min Ehlê ma hemî dûr in bes mişkile niha bijanê ez neqilîm ji camekî ji camea dibijin de Hiroşîma. Ev camea vê dê inşallah inşallah em bikarin tiştekî weke newekî teawunê çêkin nîva meselen Rojava de û vê dê de. Dih teqrîben belkî min ji te re rêkir jî roja ewilî bî ez vê camea nû bîm û ewil tişt min gote profesorê vê dê niha pê re dişixulim Çi mecal heye em bikarin teawunekî vekin nîva vê cameyê de û nîva mexberê te de û nîva meselen cameyê me yê Rojava de. Piçekî pozîtîf bî wek tu bêjî ino îcabî bî bira dawî. Înşallah em bikarin tiştekî bikin. Ser her yanî ser mistewayê nedewatê ilmî bê, muhadara bin meselen doktorê yabanî meselen bidin bi Rojava, tilabê Rojava ew heta mecalê ebhasa bê. Ez dibêjim vê terîqê pêtir em karin alîkariya Rojava bikin. Ehlê xwe yê Kurd bi Rojava bikin. Doktor gelekî spas, gelekî kêfxweş bûm. Careke din li ser xêrê be, pîroz be. Doktor Xemgîn Hesen pisporê şêrpençeyê ji Yaban ji bajarê Okoyama mîvanê min bûyî.